Min kevirê navî lê geriyam nav şehîdîkê giştî min nedî. Navî sirtine ma cê min nas kiriyan. Cê wa her çara her çara her çara Malay خراب یا ربی تو مالای خراب کرد. ابو نهلی ایشالا باید بس کردن که یا خراب دیگه. ایشالا خیلی دولتی هم مالای خراب بکن. Efrînî bû malbata wî nehat çaxê me zarokê xwanin me ew jî bi hev giş bi hev re danîn lê derî. Hevala wan nas dikir bi hev re şehîd ketin. Ev hevalê Efrînî jî ew jî îro wek koçer e, wek şervan e, wek celal e, wek gişa ye. Ferqa wa tune ye. Yên mayî sax bin. İnşallah Xwedê Teala çizemekî baş bide. û her însanekî em û hemiya bêjin. Em hatin ser hema bütün evene kezeba me ne. Du zawanêke, su zawanêke, rabûn û rişnayek bû. Pir kêfa me hate çimkî şevê de awê tîjdir kişedim got mezel temam ji binê. Hatin navda hewzê tavê navda bûn. Me nizanî me gotê zarokî me çend qedêwî heye çend xweş e. Cihan cennet e inşallah dê cennetê de şahî bin. Dê kêliyê panşkênî dê mala wan xirab ketin. Şî û rexê Mezelê wan ne giş xweş bû, giş gulû veybûn bû, giş Erê wala min şêrkarî gulû bû, vey. ver bû. Halım sizde bu kadar. Ev 10 sal. نري انا نعلى انا في دنيا تين Em gotin ji xwe re sî hebû, bawaxanî hebû, camî hebû, av hebû, hewz hebû, em ji xwe re datin. وديروا نار مزيحية بالي البروين الله سری کوشه مو ناس Tatil ve tamam zan eder. دوما وی از Piştî şehîd ketim bi du sala ez bi cê şehîdlikê hesiya. Ez hatim li cîkî din wa veşardibûm pê re şehîdlik çêbû. Me we daxist vê şehîdlikê, şehîdlika wa gişk mermer lê çêkirî bûn, giş şênkayî bû, dar û ber bûn. Yani ne koçir tenê. Yani ev şehîdlik giş hemû zarokê me ne. Îro hatim min nêrd min ne mezel ma ne xera kirine dîs min got çok şükür hema va ne kolan hema kevirê giş xera kirine me bi zor navê wî dîtiye. Hem li navê wa geriyane ê navê gelek hevala tevlî hev bûne. Me bi zor navê koçer dîtiye. Me dîs çavlê ketim hatim ser bêhna xwe derxim. Bera artık bes zarokê kesî bimirin. Bes em navê şehîda bibihîzin. Bes e bera artık tişkî çêkin. Bera vah mezarê şehîdê me jî rakin çê bibe. Em zarokê xwe bi rehetî bên ser zarokê xwe heya em tê bi tirs û bi şêk. Yani bera tişkî xweşiyê dixwazim têkeve ortê êdî kezeba kesî neşewite. Îro roz hatime ser vê şehîdlikê ez ne ji bo koçer tenê hatime. Koçer lawê min e li nav wa de ye hema ev zarokê vir giş zarokê me ne. Giş şehîdê me ne. Em tê em çend ser welat çend bajaran hatine ji İzmir heyvir em hatine ji bo xatirê bigin kulmik axa sar. Em bi hesreta vê kulmik axa sar bûn. Yani hema em wê jî bibênin bes. Me înaniya xwe pê aniye em hatine ku va me şehîdlika xwe li vir dî ev jî giş dewletê xera kiriye. Xwedê heqê me nehêle. Em Xwedê heqê me ji war nehêle. Em heqê xwe wa helal nakin. Sala zarokê me bi hev re şehîd ketin. Em me çû başviriya dewletê kir, me li wir hevdu nas kir, me telefonê xwe girtin û hey roja îro kula dilê me yek e û zarokê me hemî yek in û me malbatê xwe her çav wa dikevin bêhna me bi wa derdikevin. Ez çav malbata şervan dikevim, Celal Çelê dikevim, hevalê Efrîn Bekî ve bêhna min bi wa derdikeve. Ez bi qey min koçer dît. Yanî hew xwesî ber dilê min ew jî wek wî şêrîn bûne. Malbat jî ji min re ya dibêjin. Ez çav wan malbatê van hevala dikevim, ez dibê ez çav we dikevim bêhna min derdikeve. Çimkî xwîna me bi hev re rijiya ser vê axa Kurdistanê. Ya piştî wê jî ev zarokê di vî mezerî giş wek zarokê me ne. Çimkî amaca me yek bû, duşinca me yek bû. Xwedê heqê me nehêle. Me sade zimanê xwe kîmlika xwe dixwest. Me tiştî ji dewletê nedixwest yanî. Em jî wek wan însan in, em jî bera xwedî kîmlik bin, em jî bera xwedî xwedî ax bin. Yanî em derî kîja bajarî kurd e. Qey em kurd tune ne, em hene çiqa ew bê hûn tune ne jî em hene yan. Dêsî em dibêm em aşitiyê dixwazin, em barişê dixwazin, bera xwîn nerije, bera her tiştê xweş çêbibe, wek biratî em bi hev re rûnên. Çiqa em bên biratî ew dibên kuştin. Em kuştinê naxwazin. Em barişê dixwazin, em biratiyê dixwazin. Çiqa ew ji me re bêjin, bera bêjin jî êwa belkî di şinca wan ayrî ne rast e. Ê me a me rast e. Em her kesî birê xwe dixwazin yanî. Em bê be em her kes xwedî ax kê ne. Hema ew wek wek me wek xwe me nabînin. Gerek ew jî me wilo bibînin. Me hewqe zarokê xwe hewqe can me dane bin erdê. Piştî vê jî bêrûnên dîs em rûnanîn. Em hey ku heqê me nedin me, kîmlikê me nedin me, zimanê me nedin me, em xwîna va zarokê xwe boşê navêjin. Em aşîtiyê dixwazin nav hemû dinyayê keve. Em barişê ji wa dixwazin, em aşîtiyê dixwazin, em her tiştî derin, em her adimê xweş ber wa tavêjin, em dixwazin ew jî adimê xweş ber me dibavêjin yanî. Bes e bera surecik xweş çêkin, bera va tişta derxin meclîsa, bera serokatî derxin, bera tiştê em dixwazin bera têxin ortê, bera ji me re daxwaziyê me bênin cî yanî. Berê hatin taze destpêkê çêkir. Ev ev cenaze belkî her êk li cihekî de derê xistibî îna bî di vê mezalixê. Îca zehmeta kêşay heta çêkire, ev taşe heme ser pişta xwe kêşan, ev tişte heme ser pişta xwe kir. Ev rûke mexsed mezalixan dûskê çêkê em hatin heme çîçek bûn, heme rihan bûn, heme hewzêt avê çêkire bûn, hind wela bû. Me nizanî ku zarokê me şehîd ketiye. Me got em her demekî bihên em keyfxweş bûn pê. Çiku zarokê me ser axa xwe şehîd ketiye. Ne çet çi mexsed talanê kesê nebiye mala kesê xirab nekiye micale ye micale her kesek micala ezmanê xwe diketin her însanek micala ezmanê xwe diketin. Ez niha gele ez yanî şikestim çi di min nema qelbê min rasta min gotê belkî hema zarokê min kanê hestiyê tu jî bi xwe bibin mica elhemdulillah vê gavê hemû xirab kir çi lê nihêtin ew dê ya xwe ji Xwedê bînîtiyê welê kir. Hema hestiyê tan tê de bin heku îna van derê Xwedê em niha jî şên bi xwe rabînînîn derê keyn pişta xwe beyn belê wesiyeta wan gotiye wextê em lê cihê lê şehîd kevin stayê wê axê hûn dê me li wê axê de veşêrin. Heke her kesî kişiya zarokê xwe bed memlûketê xwe. Hema eva axa wan e ser vê axê şehîd ketin. Em ê çar robîn axê de derê xîn bibeyn. Mexsed han kêlîşkan çi pê qetiya. Ewî çi pê zêdekî kêliya şehîdê me şikand. Aşîtiyê hû dixwazin heqekî bidin me, heqê zarokên me bidetin. Evan zarokan sera çi xwe şehîd kiye? Aşîtiyekê umûmî bi tûn kurdê dinyayê, bi tûn însanê heqlî step kevît û aşîtiyeka temîz law. Em jî ezmanê me bidin me, meyteba me bidin me, zarokê me yî serbest bîtin. Qê vê mezalixê bidet em qebîl dikeyn. Gundên me ava ket em qebîl dikeyn. Vîştî her însanek serbest e ewî xirab kene, ewî sûtine. Ew mecbûr e wan gundan ava ketin. Em ê çîn axa xwe dirinî xwarê. Ev e sih sal e 40 sal e me gundê xwe nedîtiye. Em malbat hemû jî mexsed em deste destên me pêk vene, em gelê kin, em dû doza zarokê xwe ne. Em hemû jî yê ev ev ewa dîte hemû jî eynî ne. Çi zimê em ne hes nakin ne esker ne polîs ne dijkurê çi kes bihên kuştinê. Çi dilê me bû yên me şewitît yê dayikê têkan jî we dilê wan bû şewitît. Mana şewitît. Em dayik hem eynî ne. Xweş bû, bi gul bû, bi giya bû, dorê çêtirî bû. Camî çêtirî bî, camî tiji Quran kitêb ew Quran kitêb li waxin ku camî xera kirine. Yan ji wax ji Xwedê û pêxember netirsin, ji wê camiyê ji wa Qur'ana netirsin. Û Şervan şehîd bûye, birayê Şervan jî şehîd bûye. Û dîsa em dibên bira heqê me bidin me, em dîsa em dayik em dibên bariş bariş bariş. Em dibên dilê me şewitê dî bira dilê ti ebd ti însanî ne dayikê polîsan ne yê eskeran ne yê gerîlan êdî bira dilê ti dayikan neşewite dilê me şewitê êdî bes e. Bira dilê kesî neşewite. Û bira ey me çi dibên ê me her adimî davêjin ewa hê ademek navê serê yekserê dercê tiştek çê nekirine. Em çiqas dibên bariş aşîtî aşîtî ew adimkî nabêjin nabêjin ku Hepqa dayik a em ciyê ku em hatine ser van mezela Xwedê heqê wan neyêle ka ana heqê wan li vî mezelî çi bî ji hestiyê me jî ditirsin heqê wan ji va hestiya çi bî hatine li va hestiya çi kirin û em dibên bariş aşîtî bira heqê me bidin me bira heqê me bidin me nebêjin ku wela îdî hema qediya çi wê wisa be bira heqê me Edalet bira heqê me bidin me, em jî barişê dixwazin, aşîtiyê dixwazin û Xwedê heqê me nehêle ku em me anîne kirine viranê a li mezelê me wa kir. Aşîtîkî wisa dixwazin ku çîmikê me bide me ku heqê me bide me ku dewleta me jî bide me ku her tiştê me bide me wek hebî ne ku me bindest dike û vê aşîtî. Wallah ez ê her sal salê carkî bêm. Heta ku nizam ku hestiyê wa ji vira derxin bibin em nebînin. Em ê salê carkî ez ê bêm ser mezelê xwe. Berî qedexe ez ku qedexe bû ez nehatim qe çê bû dinya parkî çê bû xweş bû ez sê çar neqle hatim serê hat bû qedexe dîsa nehatim ew sal dîsa dinya parkî xweş bûye baş bûye. Min got ka ez herim mezelê xwe bibînim Xwedê heqê min nehêle li mezelê min çi kirine li hestiyê me çi kirine. Ez ne diya şervan bi tenê me dayika vana temam a me tev hevalê şervan in te ew şervan hevalê hebûne tevî hev nan av xwarine rûniştine razane a me bi xêra wa hev di nasiriya yek ji Îzmîrê hatiye yek ji Geverê hatiye ez ji Stenbolê hatime em li vir ka hev dibînin hev di nas dikin. Walla ji do de me hev di diye wisa bûna me derketiye mîna ku ew bi hev re bîne hevalê hev bîne asa me jî hev di diye Bîna me derketiye, sebra me bi hev tê tê û kêfa me ji hev re tê û em dibên aşîtî, aşîtî, em dibên bariş, bariş, bariş bi edalet.